باش خوندەکارن me hêja û delal em ê îro dîsanê wane tevî bibin wane me ya borî ji xwe me li ser çêkirina hejmara bir me got dema ku hejmarek li cem me hebe em bêjin hejmareka ez mînak ez bêjim hejmara çar li cem me heye em vê hejmara çarê em çawa çê dikin em çi hejmara komî hevdû dikin heta hejmara çarê bi me ra derdikeve. Îro jî niha em ê waneke nû bibin wana me ya îro jî li ser derxistinê ye. Derxistin çi ye? Em ê çawa kar ênin em ê ji we re bidin naskirin. Berê me got hêmaya komkirinê ev bû. Niha hêmaya me ya derxistinê jî bi awayekî dî em dilvîsin karanîna ya komkirinê me got li ser zêdekirinê ye lê niha karanîna derxistinê li cem me li ser çi ye? Li ser kêmkirinê ye. Çawa em ê çawa li ser kêmkirinê ye em ê niha nas bikin û hêmaya derxistinê jî li cem me ev e. û ji xwe yeksan yan jî dema ku em encama wê bixwazin ev eynî wê ye li cem me ev e. Hêmaya derxistinê mêzênin tenê xêzeke lê ya komkirinê me du xêz em ê bêjin li ser hevdû dinivîsandin ew ya komkirinê bû ya derxistinê bi vî rengî ye û karanîna wê jî li ser kêmkirinê ye. Çawa li ser kêmkirinê ye? Niha li vê derê mêzênin ev sê lîstok li cem me hene û ji xwe wextê ku em bêjin em derxin jî ji bo derxistinê em çi hêmayê bi kar dênin ya êksê. Yani em ê bêjin dema ku ez bixwazim hineka ji vanekê jê komê derxim yan jî ez kêm bikim ez ê vê hêmayê li ser binivîsim heta ku ez bêjim min ev derxistiye. Niha li vê derê mêzênin zarokno li vê derê mêzê sê lîstok li cem me hene. Dema ku ez bêjim ji va her sê lîstoka ez duwa jê rakim. Yan jî ez yekê jê rakim em mêzênin em kêfa xwinin ha ez karim ez ê li vir ez ê duwa jê rakim. Dema ku min ev hêma lê xist we li serê dît mehna wê ez ê mêzênim li vê derê bi giştî çend lîstokin li cem min bi giştî ew xwe sê ne. Wextê ku min ev hêmaya hinê li ser wa dît yanî ez va herduka jê dirakim. Me got hêmaya derxistinê jî ev aya em ê derxin jî. Me çend eks li wa dana do ji wanekê min lê dana niha li vê derê ez ê sê derxistin çi qas bikim yan kêmek çi qas bikim li cem xwe kêmek do ji ber ku min do eks li wa dana û ji xwe yeksan ev e hêmaya wêna li cem min ya yeksan yan jî encamê dema ku ez bixwazim derxim bi vî awayî li vê derê me got sê li cem min bi giştî do ji wanekê min rakirin yan jî min jê derxistin yan jî min jê kêm kirin û çend li cem min dimîne mêzê do min rakirin li vê derê çend li cem min dimîne yek dimîne. Lîstokeke tenê dimîne ev jî derxistina li rex hebe. Mêzênin ji ber çê li rex hebe eynî wek ya komkirinê hejmara ku li cem min û hêmaya derxistinê û encama ku ez jê bigûrin hejmara ku ez jê derdixim û hêmaya yeksan bûn û encama wêne hemî li rex hevdû ez dinivîsim ji bo wê em bêjin derxistina li rex hev. Li vir jî mêzênin ev çend lîstok li cem min in bi giştî yek do sê çar pênc. Hejmara we bi giştî çendin? Pênc. Ez hejmara xwe ya pênc dinivîsim û hêmaya derxistinê jî ez ê binivîsim. Niha li vê derê min çend ji wanekê min jê derxistina yek di do sê. Niha li vê derê min sê hêmaya êksê min li we xistiye ya yan jî yek û ez jê derxim. Niha li vê derê me got bi giştî pênc lîstok li cem min hene min sê ji wanekê rakirin yan jî jê kêm kirin wê çend li cem min mênin mêzênin ha ez ê va her sêka jê derxim ez ê bidim alîkekî ev her sêkê hanê li cem min diçin. Li vê derê çend li cem min dimînin zarokno ji xwe em ê deynin derxistin sê yan jî kêmek sê yeksan. Çend li cem min dimîne encama wênekê li vir yek di do. Li vê derê do li cem min dimîne. Ev karanîna derxistinê ye. Niha li ber jî mêzênin ev komek darika zarokekî weke we çû alîciya xwe bikê cila wanekê raxin çû mêzan ku em ê bêjin destpêkê heşt darikê cila li cem wana hebûn. Mêzênin yek do sê çar pênc şeş heft heşt. Çend darik li cem hene bi giştî? Heşt darik li cem wanê hebûn.
جوا دارکا وی زاروکی سێژ دەستی دەکەتن کەتنە عەردەیدا ون دابوون یەک دو سێ ئەڤ هەر سێ دارکێ هانێ وی زاروکی ون داکرن لەوێ دەرێ چەند دارک بمێنن لە جەم دایکا وی ئەم وا بەهژمێرن لەوێ دەرێ مێ دەرخستن یان ژی کێمەک مەگۆ سێ جوا چوون ئەمێ سێ جواناکێ کێم بکەن یان ژی ئەمێژ vê ku em ê derxin li vir çend dimînin yê mayî darikê mayî li cema yek du sê çar pênc çend darik li cema ma pênc darik li cema ma niha ev karanîna derxistinê ya li rex hev karanîna derxistinê jî me got li ser kêmkirinê ez ê bêjim bi giştî hejmarek li cem min heye ez dema ku ez hejmareke جوانekê derxim yan jî ez wakêm bikim wê bi me re encama mayî yê tiştî ku destê me de mayî wê ew bimînin niha mînakeke dî mêzînin li vê derê ev bi giştî çend pênûsin li vê derê çend pênûs di destê min de hene yek du sê çar li vir çar pênûs destê min de hene dema ku ez yekî jwanakê yan dua jwanakê bidim alîkekî ez deynim alîkekî dî niha li vê derê çend pênûs li cem bidimînin ez ê bêjim bi giştî çend bûn destpêkê çar bûn kêmek çend mi do dana alîkî kêmek do yan jî derxistin do li vê derê çend li cem bidimînin do dimînin ev karanîna derxistinê ye niha werin bala xwe bidinê de li vê derê girîftarî li cem me heye girîftarî çi dibêje destpêkê ya yekê dibêje noşînê yan jî zarokeke weke wî lê xweşik bû got çend pimpomokê wênakê hebûn çar pimpomok çû ji bazarê çar pimpomok ji xwe kirî mêzênin yek du sê çar ev çar pimpomokin na bi giştî hejmara va pimpomoka çend da çar e dema ku noşînê çû ji xwe bualeyîst çend ji wa pimpomoka sê ji wa pimpomoka firiyan mêzênin ev na yek ev du em niha ev ê bi her sêkê hanê ev her sê pimpomokê hanê ji destê noşînê firiyan li vê derê ji ve her çar pimpomoka em ê mêzênin her sêkê dî ji destê wê firiyan ev her sê ji dest firiyan li vê derê çend pimpomok dimînin destê noşînê de ev her sê çûn li vê derê pimpomokek dimîne em ê çar derxistin çi qas bikê me got sê firiyan ji destê wê nake derxistin sê yan jî kêmek sê li vê derê çend pimpomok man destê noşînê de yeke tenê ma li destê noşînê de li vir jî werin bala xwe bidinê de mêzênin ev dareke ev dara hene çend pirpirîk li serê hene yek du sê çar pênc li ser vê darê got pênc pirpirîk hebûn du ji wa pirpirîka firiyan mêzênin çûn ji xwe re leyîstin du ji wa pirpirîka firiyan çend pirpirîk niha mane li ser darê yek du sê çend man li vê derê sê man destpêkê bi giştî me got pênc li ser darê bûn ev hejmara wa bi giştî pênc e kêmek yan jî derxistin me got du jwanakê firiyan mêzênin çûn niha li vê derê em ê kêmek do bikin yan jî derxistin do yeksan li vê derê encama wêna çend bi me re dimînin yê li ser darê yek du sê sê pirpirîk li cema li ser darê dimînin ev karanîna derxistinê ya li cema zarokno me got hêmaya derxistinê bi vî awayî bi vî rengî em dinivîsin ji xwe encama wêna yan yeksan em vê dinivîsin dema ku em bixwazin tiştekî jê derxin yan jî kêm bikin hêmaya eksê em li ser dixin em dinivîsin wekî niha dema ku ev ê kes li ser vê pirpirîkê deyna li ser vir jî deyna yanî ev çûna min jê kêm kirina yan jî bi derxistina encama yê mayî li cem min yê li ser darê wê ew bînin niha em werin hîndariyê xwe yê rûpela şêst û du çareser bikin zarokno pirtûka xwe vekin ser rûpela şêst û du niha beriya ku em derbasî hîndariya bin zarokno di derxistinê de hejmartina ber bi paş ve em ê çawa çê bikin em ê bêjin destpêkê ji hejmara giştî bi qasî ya ku jê tê derxistin ber bi paş ve em bihejmêrin wê encama re derkevî çawa mêzênin hejmara ku ji me xwestî ya giştî li vê derê çi qasa ji sifir heya şeş hejmara wanakê nîşan kiriye hejmara giştî li cem şeş e bi qas ya ku tê derxistin mêzênin me li vê derê çend derxistin li cema hejmar yek du li vê derê du derxistina li cema
البي دري دماغو ام هجمارا قشتي بقاسيا قوتي درخستن ام دردخن انجاما قشتي بجوي بمرا انجاما وينا دركبي البي دري چند الجمد مينن ميزين 1 2 3 4 حيا هجمارا چاري بمرا دردكبي ام بي اواي هجمارا خو يعني جي درخستنا خو باواي بر بپیش و يعني ام بي اواي دردخن نهاجي ام ورن درباسي هنداري رو پلاش استودو ببن برسایکی تبیجی ام هیمایا اکسی لسر تشتین در خستی خیز بکن او بگهینن انجامی او یانجی ام بگهیجن انجامی لبی داری الجمع میزینن اف وینا الجمع وینه موزان الجمع هی چند موزن 1 2 3 4 5 6 7 7 موز الجمع هنا در خستن چقاس 3 امي هيمايا اكسل سي موزا جواناكي بخميزين ابيات اف دو اف سي الفر تماكما اكسل خست يعني ام بي هجماري ام جبناب هجمارا قشتي ام دردخن يعني انها سي موز جواناكي ما درخستن الفر چند الجمد مينن 1 2 3 4 الفيدري انجماوينا 4 دردكبي لفرجي چند گوک الجمع هنا بقشتي 1 2 3 4 گوک الجمع هنا لفر هجمارا قشتي 4 ام چند گوکا جناوا در دخل ميزنن يا گوكي ام هيمايا اكسيلي دخل دماغو ما اكسيلي خست معناوي ام جناب في كومي در دخل لفر چند گوك بو الجمع بمينن 1 2 3 لفر 3 گوك الجمع بمينن لفر دريجي چند چيلك بقشتي الجمع هنا 1 2 3 4 5 5 الجمع هنا درخستن دو يعني جي كيمك دو ام دو اجواناكي هيمايا اكسيلي دخن الفر دماكو ما افهر دودانا آليكي كي عن مجناواناكي درخستن وچند الجمع بمينن 1 2 3 الفر داري انجام ويناكي 3 نهال الفرجي فرسات دوا دبيجي ام هرب كارانينكي بجهينن انجاما راس يعني نهال فر هن كارانين درخستني الجمع نبيسان نواناكي والبي دريجي انجامي واناكي الجمع نبيساننا ليه تبلي هبدو كرنا نهاج ما تخوستن ام انجاما راس درخن يانجي ام وابجهينن هبدو الفر هش درخستن بينج يعني ازي بيجم هش تليه من هنا ازي بينجا جواناكي دم آليكي چند تلي الجمع دمينن 3 دمينن نها ام بيجن انجاما هش درخستن بينج تقاسا 3 امي بجهينن انجاما بنجاب يانجي يا راست الفيدرا هنا 4 درخستن 4 درخستن 3 چند الجمع دمينن 1 دمينن الفيدرا انجاما راس الجمع يكا امي بجهينن انجاما وينا لفرجي 7 درخستن 2 7 درخستن 2 چند الجمع دمينن 1 2 3 4 5 الجمع 5 دمينه امي ويجي بجهينن انجاما وينا يا راست فرسا سيا دبيجي دزنبيلي دا نه سيف هنا سي جوان هاتن خوارن دزنبيلي دا چند سيف دمينن نهال بيداري امورن ميزينن امي بيجن اف زنبيلكا چند سيف هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 نه دبيجي نه زنبيل نه سيف زنبيلي ده هنا الجمع سي جوانا هاتن خوارن ازي بيجم ابيك 2 3 هاتن خوارن ازي بهر سي كان هاج زنبيلي درخم هنا كاب هر سي سيف خوارن الجمن چند مينن نها هجمارا قشتي الجمع شخوا نهبو درخستن ما چند جوانا كما قو هاتن خوارن سي جوا سيفا هاتن خوارن والجمع چند بمينن 1 2 3 4 5 6 الجمع چند سيف زنبيلي دد مينن 6 دمينن فرسا چهارا دبيجي والهين لجير داغرن الوي داري ميزنن واف راستك جمارة تشيكريا يا هجمارة
و چجماره نویساندیه لخوارش خوا امی بیجن لجیری وینا که کارآنینا درخستنه لیوا هجماره ننویساندنا لسر راسته که تنه وانا چه کریا لوی داره واج صفر هیا ششمی زینن 1 2 3 4 5 6 ما قول بدري ام كاراني نتشاو درتخن هجمارا قشتي ام هذا البيسن البدري الجمع هجمارا قشتي شاشا جيا كوتي درخستن ام دن بيسن بقاسي هجمارا كوتي درخستن البدري جسيا ميميزينن الفر 1 2 3 قاسي يا كوتي درخستن ام دن بيسن يا كوتي درخستن چند هجمار الجمع البدري 3 لفر نهاوي چند الجمع بمينن انجام اويناكي هجماري ماينة 3 درخستن 6 لفر جي ميزينن 1 2 3 لفي داري انجام اويناكي جي 3 نها كاراني نما يا الجمع چه دبيل بداري 6 درخستن 3 دبا 3 وبفي اواي زاروكنو وانا بداوي بي حتى وانا كديوم من خير وخشيه